Îro 23 meha çele 2026 li Hesekê zaten em li vir dema em hevalê xwe dibînin di çeperê şer de zaten em moralê ji wan digirin. Di vê roja hanê de em dibêjin heger dijmin têk neçû em wê demê em ne şervanê serokatî ne. Wê demê em dibêjin heger dijmin xetekê pêş were zaten ew ne ji salihê wî re ye ew ê binkeve û em vê dibêjin em pê şopdarê şehîdê xwe ne û em ti carî em wan ji bîr nakin û em pê xeta wan in û zaten berxwedaniyek pir mezin li vir Hesekê tê meşandin û em serkeftinê ji hevalan dixwazin. Em jî wek şervanên serokatî biryara me berxwedanî serkeftina heya dawiyê em ê Hesekê li wa bixin goristan, em ê vî dijminê hov em ê bin bixin, em tola hevalê xwe yê şehîd em vê erdê nahêlin û biryara me berxwedanî serkeftina heya mirinê. Em ê şer bikin heta talî, em şervanê serokatî ne, em ê şer bikin ji bo xwîna şehîda, em Hesekê ti carî bernadin. Serkeftin bi ji bo hevala. Serkeftin ya me ye.